Li beramber pîroztirîn navçeya Çiyayê Şingalê beşek ji Kurdên Êzdî hem ji bo duakirin û hem jî ji bo teheddakirin ji bo hêrişên çekdarên DAIŞ kom bûn. Di kombûnê de ewan xwest ku salên dahatî salên tevaya kontrolkirina navçeyên Şingalê bin. Em banga xwe bi navê hemû Êzdiya, bi navê hemû malbatê şehîda, ev ê ku tade lê bûn em digihîne dinyayê, Emrîka, Ewropa, Umul Mutehîde, Lijnel Hiqûqul Însan, Vatîkan, hemû dinyayê ku ennehu vê rojê bi jonîsayd nas bikin, bi herb îbada Êzdî, mêvîdarên alê dî dewlet. Hemaya ma dewlî bêkin rêya qilîm Kurdistan yan heke ne rêya qilîmê em nikanîn. Ne ma metar hene, ne ma tu dewlet hene. Heyder Şeşo jî ew jî ji bo salroja karesata Şingalê ji Elmanya berev Başûrê Kurdistanê hatiye û û bi temam berovajî wan genca ew ên berev welatên biyaniya çin. Em hêvîdar in ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokê Herêma Kurdistanê Cinabê Kak Mesûd Barzanî zûtirî wext zûtirî wext biryar bête danî tel bil dinyayê hemî de bête kirin ke zûtirî wext erdê Şingar bête rizgarkirin, erdê Behşîk û Behzana û heme erdê Kurdistanê bête rizgarkirin. Ez hêvîdar im Ka mesûliyeta xwe, mesûliyeta miletê xwe bi duristî li ser milê xwe deynin. Ji bîstê dazdeya sala 2014 Pêşmerge li Rojhelat û Qendîla Şingalê de yê cêgîr e. Him pêşmerge jî yên navçeyên Silêmaniyê û Badîna û Hewlêrê ne. Bi gotina wan hemî jî bi dil û can berevaniyê ji navçeyên Êzidî nişîn dikin. Pêşmergê me ji hemî devera ye. Zorbeya pêşmergê me Êzidî ne û xelkê Dihokê ne û xelkê Berwariya ne û xelkê Akrê ne û xelkê minteqa Heblêrê ne, xelkê Silêmaniyê ne, xelkê Kerkîkê ne. Di belava ne pêşmergê me ji hemî devera ne pêşmergekê têkel e. Pêşmergê Kurdistanê ye, bi navê Kurdistanê hatiye vêrê û berevaniyê ji vêrê diketin. Borîna salekê bi ser Şingalê de hêşta şîntiblên tawanên çekdarên DAIŞ li piraniya dergeh û dîwarên navçên Şingalê ve ne. DAIŞ saleke Şingal kontrol kirî û ew tawanê di wan nava Şingalê yan jî li derheqê xelkê Şingalê encam day, piraniya cîhanê ya pê agedar e. Dibîte zêdetirî heft meha jî DAIŞ xweşî di nava Şingalê de nebiriye. Çunkî rojane li bin fişarên hêzên pêşmerge ye. Karwan Elî Rûdaw, Çiyayê Şingalê.